Piştî di rojan ji destpêka operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê şervanên Hêza Sûriya Demokratîk ketin nav kolanên bajêr. Ji bo şopandina operasyonê Kamîraya dengê Amerîka jî li gel şervanên Hesedê derbasî taxa meşle bû. Got ew yekemîn tax e li aliyê rojhilatî bajarê Reqayê şervanan beşek mezin jê kontrol kir. Lê tevî gotçekên Amerîkî gihane ber destê şervanên Hesedê û firokên koalîsyonê bi tundî barîgehên Daişê topbaran dikin pêşketina wan di nav bajêr da nehêsan e. û pevçûnên giran rû didin û çekdarên Daişê hewl didin ku pêşketina şervanan bisekînin bi riya mayîn û otomobîlên bombekirî. Em ana di heyê mektebê de ne bajarê Reqayê de navê em hikûmetê demokratî û alîkariya Tehalifê Duwelî me re ye. Hevalê me ana di heyê meşrebiyê de ne di bajêr de ne 500 metro pêş da çûne heval. Ana şerekê berdewam wedî suxasiyê çetanan şixulin ser hevala û çav jî lê didê û çaxê Tehaluf lê didê. Ana hevalê me qedemek destpêkê pêş de darin. Bi saetê pêşî de inşallah hûn ê xeberê xweş bibîsin. Tevî hewldanên Daişê got pêşketina operasyonê bisekînin lê şervanên Hesedê dikaribûn pêş da biçên. û ji her du aliyên Rojava û rojhilatî bajarê Reqava têkevin nav kolanan. û beşek mezin ji taxa Mişlep û taxa Cezra kontrol kirin û nîzî 1 kîlometr di hindirê bajêr da meşiyan e. Ji deva heval derbasî bajarê Reqayê bûne. Hêzê me hemû bi xwe dibcihkirin heta niha sedî pênc hatiye girtin. Heval pir pêş de çûn. Hara aliyê rojhilat du qolê me derbas bûne û aliyê Rojava jî qolekê me derbas bû aliyê sewa me de. Heval pir xweş pêş de çin. Yadî jî yanî destê got bêjê bila ber xwe didin yan şer dikin na. Şer nakin bes em tiştek got herî têze xwe bicihkirine hem suqas e hem erebê teqemenîne. Piştî guhêzên Sûriya Demokratîk bajarê Reqa ji sê aliyan ve çember kir, roca çarşemê şeşî vê mehê dest bi qonaxa dawî ji operasyona Xezeba Firatê hat kirin. û armanca vê qonaxê ew e got bajarê Reqa ji bin kontrola Daişê rizgar bikin. Guhargirtina çekên nû ji Amerîka û piştgiriyeka xwe ji aliyê firokên hêzên koalîsyona navnetewî hêzên Sûriya Demokratîk dikevin navenda bajarê Reqayê. û li gorî fermandariya Hesedê got niha ji sedî pênc ji bajarê Reqayê bin kontrola wan da ye. Mehmûd Balî dengê Amerîka bajarê Reqa.